Tê bîra min du heb dar ew li ser xanî çikandibûn. Têl avêtin du heb fîncanî avêtin serê têla digiyan di hevdû. Ew ê têlê dianî bi anotê ve girê da anot û qatot weke mesela me ça berê teyîb dianî çar pîl û me dikir heşt pîl. Ewan jî eynî bi wê hawê anot û qatot bêde û radyo vedikirin. Pêşiya wî lambalî bû. Ewî vekir em li oda wan çû me godarî dikir. Me digot wela radyoya falanke dibêje. Îca êvara havîna derdixistin ser xanî îca deng li gund bela dibû. Deng bela dibû. Êvara ku saet dibû hemen heft dest pê dikir. Heta neh neh û nîva kilamê kurmancî digotin. Miletê jî ji xwe re lê dixist. Navê min Umer e. Ez Kerxa Kîka me. Berê navê wî Kerxa Kîka bû. Bîlaxere ku malmezin tê derketin, nandayî tê derketin, jêr gotin Kerxa Ahmed Axa. Ahmed Axa ku rehmet kir pê ve nandayî Sadiq Axa derket, ew jî mervê wan bû, jêr gotin Kerxa Sadiq Axa. Navê hinkî însana bi nanê wan bela dibe. Hinkî bi camêriya wan bela dibe. Îca ji wî hawê ku nandayî bû, Sadiq Axa merivekî gerçekten jî yanî xwe dida hezkirin. Bi nanê xwe xwe dida hezkirin, îca bû Kerxa Sadiq Axa. Dawiyê bîlaxere bû Ûstepe. Navê wî ana hîna dewam dike Ûştepe. Ku sê heb girik tê de ne, navê wî bû Ûştepe. Esas ez kerxa kîka me. Ama ez pir zû de derketime, di bi 1961 de ez gund derketime. Ew ê çaxê anî mela ders dida. Seydayê Mela Ebdurehman rehmetullah aleyhî derza feqîyat da, melba wî dixwend, ji me re ders digotin wek aneka Quran qursî tune bûn, di hucra de dixwendin. Ez te re bibêjim li erba meriva dixwendin. Seydayê Mela Ebdurehman jî li Kerxa Kîka bû, ew jî derza me da, di 61 de jî ku ez derketim jê pê ve ez mam, yanî diçûm dihatim, ez neçûm gund. Ez wê derê me. Wexta ku ez hatim Sûrê, ez karim bibêjim sene 1961 de yanî 1961 de ku ez hatim yanî ez bêkar bûm. Ew ê çaxê li vira derê Romê me digot. Derê Romê Urfa Kapî ye. Ha çima dibên derê Romê? Di zemanê Petrûs û Yohanûs Meyrema ku kilîse çêkir, kilîse çêkir beriya 639ê çû ji Yunan Patrîk anî, ji wê derê keşîş anî, jêr gotin derê Romê. Navê pîrekê jî, qumandarê wan jî, amirê wan jî Meyrema bû. Loma ku navê wî danî Kilîsa Meyrema. Ya ku ji wir anîn wê çaxê gotin derê Romê, Rum. Îca esas berê derê Romê bû, dawiyê bû derê Urfayê. Îca qarşî wî borsaxane heye. Ji vir de borsaxane heye. A kevn jê dibin wê çaxê merengozxane bû. Ji wê çaxê ku ez dibêjim wîra merengozxane bû. Ana bûye ceyî toptancî moptanca. Ew der merozxane bû. Di biniya wî de me digot Lale Begê. Dalebek soqaqa ku di wî de re, li wê derê oqul hebû ana ku bûye Melîk Ahmed Lîsesî. Melîk Ahmed Îmam Xetîb Lîsesî. Ewra hanê oqul bû, Melîk Ahmed oqulî bû. Di wir kiş herî çamûr bû. Yanî ji heriyê menuka bişûna. Di wê derê de wexta ku tu diçûyî, yanî belêrlî bû. Merivê mehela ê însana gişa hev nas dikirin. Îca bernavkê wan hebûn. Digot filan kes. Mesela digotin em bibêjin Tuluq mesela navê ayrî bû digotin tuluq. Hanî pê derdiket. Mala axa hebû li wê biniyê. Îca ku dibû êvara mêvanê hineka bihatana mesela tu mêvanê Cemîl bûyî tedî giş zilam û pîrek wê çaxê gişa xatir ev dibin feqet ba hevdu rûdiniştin. Em ê bêjin mesela dihat ew ê çaxê av di mala de tune bûn. Av di mehela de bûn. Li bira hanê Ding hebû, aş hebû li Lalebegê de. Binya kilîsa Meyrema de bû. Li wir şeara jî çêdikirin. Ha wê çaxa gava ku derdiketin êvarê heta saet yekî 12 û yekî jî bi hev re dahî li wir rûnistin. Eger ji xwe re çerez ban yana wê çaxê mewij bûn ya gûz bûn weya û ta dendikê kelandî bûn ji xwe re dendik mendik çêdikirin cimaeta wan rûniştî bû. Bi çayê ku dibû êvar, xwarina cîranekî yekî xweş bana, digot wele filan kes îşev şîvayî pir ew nine. Hela vê yekî nanê sêlê me çêkiriye, weya û te me keske çêkiriye, weya û te digot me meftûne çêkiriye. Ê Diyarbekir menşûrî wî meftûne bû. Hela me çê ji mala filan kese bibin herin. Çay may dogrî dirust tune bû. Yanî ew çax wexta kî mêvankî yekî ba digot here mala Ahmed ya Mihemed ela ji me re deh serî şekir bîne were heta em ji xwe re bikirin em ê bidinê. Madê xwe tirş nedikir. Kesinlik lê nedigot çima hatiye. Mêvanê wî dihat. Digot here mala filan kes wela nivînê me tune ne. Qatkî nivîn, doşek, balîf, lihêf dianî dihat wê biçûna serê zibê dida ser milê xwe disa wî digot em ê bata me banya batana. Însanetî wê çaxê Hebû. Bi vira jî nedişûşt ha aneka mesela cilê te çakirê te yek li xwe ketê bînî werî zarû dibê wela ez ê bişom. Wê çaxê ew jî çi nebû çunkî însanetî hebû ji hev sekinmîş nedibûn. Mesela em ê örnek bidin li vira derê Romê derê Urfayê qarşî oqulê qehwe bû ana bûye bînaya sêqat çarqat qehwa tulux hebû navê wî derketibû qehwa tulux ava heram di ava enzelê ava heram di binî wê re derbas dibû diçû vê aşê sîmarê ku li wê derê qeraş misto bû li wê derê Mistefa bû ya te tabî navê ew ê me hinkê nava xwe de nava degiş dikin. Xwe da vî ba me tune ba Misto, Mistefa mesela, Miheme, Mehewo, Ehmê, Ehmo van tiştan nava me çêbûne hinkî. Ha îca qehwa tulux genc li wir rûniştin. Ewan gencê cana wê çaxê ji xwe bi top mopê dilîstin û heta oyun moyuna dilîstin genc li wir rûdiniştin. Em örnek bidin di nava Zebze pazariyê de. Zebze pazariyê ku meriv berjêr dere qehwa Elî Çawişa mezin hebû. Jê digotin qehwa Elî Çawiş. Zariyê xeyrî mislima ê ku ji xwe beglera jî diçûn wê derê rûniştin ji ber ku wê çaxê zariyê xeyrî mislima li wir rûniştin cenaniyê dikirin heta nazirê beglera bûn. Pirê beglera zariyê fila dikirin nazirê xwe digot sadiq in emîn in. Yanî sondê wan tune bûn. Emîn bibî. Ewan zilamê giregira wan zariyê Ermeniya li wê derê rûniştin. Hinkî ku ji xwe hez bikirane ew diçûn ba wan. Masê wan ji vanê mezin bûn neyê biçûbûn. Wan zariyê dina qismekê dengbêja ku me digot ê ku diçûn wê derê ew jî qehwa Elî Çawiş hebû li nava. Me got çarşiya Çakêçiya. Ka jûra gizbên çi çarşîsî ku jêr dibêjin çarşiya şewitî. Anî navî wer danîn wê çayê ku agir pêkek bin çarmî danîn çarşiya şewitî. Ew li wir qehwa Elî Çawişa biçûk rûdiniştin merivê axalara ê ku ji xwe hez dikirin li wir rûniştin. Qismek jî qehwa Şefeqê hebû. Qehwa Şefeqê min dî belkî heta çendê wî lê yanî çendê ew hebû bîla xere yanî artık kirin bîna mîna ew nebû. Kî ji Diyarbekir mesela bihatana ku zû bihatana ew heta sibê vekirî bû. Qehwa Şefeqê hebû li wê derê. A li deriyê Mêrdîn Hecî Baba me jê re digot Kêleka dewa hemamiyê. Ciyê ku em bibêjin ana wek ana lokanta ez ser bêjim manî tiştê were fantazî tune bû. Ew ê biçûna serê zibê ku îşçî ji malê rabana hinkî wiha berjê di binê erdê de bû. Anî bi sê çar nêrdevana me diket weke bodromê li wê derê tirşî difirot. Ew rîçal difirot, yanî şirûb me jêr digot. Mas difirot, rûnê nivîk difirot, ser bêjim qîmaq difirot. Sandelyê wî, kursiyê wî biçûçik bû. Hecî Baba me jêr digot, yanî tirşiya wî meşhûr bû. Ew jî li wê derê difiroş. Yanî tu bibêjî kî li ew ê lokantaya Yanî pek nadîr tune bûn. Lokanta tune bûn. Mêrg Ahmed mesela ji me got Sûriyê de Mêrg Ahmed ne wa fire bû. Teng bû. Payton wê çaxê bûn. Payton derbas dibûn. Diçûn Ereb Şêxê. Ji wê de ku dihatin ji xwe cade îstasyonê bû diçûn. Teng bû. Yanî bêjî du heb wesayît berhev derbas nebûn. Di Mêrg Ahmedê de weke dikê bilind hebû. Di wir de heta Cilê heywana dahî çêdikir. Em nan dibînin semerê wan, cilê wan tê de çêdikir. Ne wa fire bû, ewa ew nebûn. Yanî sûr biçûçik bû. Karim bêjim heta nê 1932 wan de heta nava şehir ew nebû. Bîlaxere derket, bîlaxere ew ya derket. Yanî nava şehir biçûk bû. Ji Reza re digotin, Baxlar re digotin Reza. Çend heb koşk hebûn li wê derê. Wekî dinê nava Sûriyê de yanî însanetiya wî, merhemeta wî, qabiliyeta ku Diyarbekir de di Sûriyê de hemen hemen anaka yüzde üç nemaye. Zariyê Filla di remeha Remezanê de di mehê wan şevê xêra de tu carî qarşî cîranê xwe, qarşî xelqê xwe yanî xelk me got ne ku merivê xwe, qarşî yabanciyê xwe jî dahî ne nan dixwar ne av dixwar. Ne nan dixwar di Remezanê ne av dixwar. Cixare kesin lig li deve nedat kişandin. Ew ya yasax bû. We heta mêrkê ev bêjin mesela demircî ye. Singê xwe lê dixist. Wexta ku yanî mêran wisa wan hebûn bi binya zebze pazariyê, zariyê fila li wir bûn, demircî bûn pirê wan. Wexta sindiyanê li serî wî li ser milê wî bana çakûçê wî mele bigota Allahu Ekber ew dîsa sekinandin. Ew jê çê nedibû. Libat jê çê nedibû. Cîranê wî lê mêde dikir hela çi hukmê dike misilman yanî wê çaxê karî bibêjî ji ber xatirê wî digot bira ji min nebêje berê xwe da camiyê. Mêrkê misilman eger wexta ku dilê wî heba bixwaran jî ji bo xatirê mêrkê file digot eqas ew dike wî jî wî di meha rojiyê de eger bixwaran nexwaran jî li qarşî wî nedixwar. Yanî bira kes yanîş fehm neke. Ev ya yanîş neyê fehm kirin. Ne ku em bibêjin tirsa însana. Hayır. Ji fedya însana. Ne jê tirsiya. Ku meriv bitirse meriv ji Xwedê ditirse. Ama halbikî ji fedya nedikirin. Berê weke ku bilê min got navê wan Cihû bûn. Dawiyê yani ya miletê daw kir bûn Yahûdî, vana Benî Îsraîlî ji wan bêjin. Cîrantiyê wan, cîrantiyê wan. Yani ez dibêjim weke meseleyê berê ana ka cahilî ji xwe dibê efendim hevdû dikuşt halbikî tişkî wer tune bûn. Yani meriv pê hevdû kut lemîş bike ayrî cîrantiyê Yahûdiya jî ê fila jî. Ez bi xwe bi wan e di malê wan de pir raketime. Li mala Rizgo ez 10 15 rojan raketime. Wê misafiriya ku li ba Şikrî Usta û Tewfîq birê hevdû bûn. Ez li ba wan dişixulîm 1968 de Gokdelen wexta çêkirin. Ez li mala wan radiketim. Rizgo mesela nazir bû, ez li mala wî radiketim. Yanî zariyê fila cîrantiya wan, xwarinê wan, însanetiya wan, cîrankî wan wexta ku ewkî wan hebana yardimsewer bûn. Em bira kes nebêje anaka gerçekten yardimsewer bûn. Zariyê fila jî ê cihûya jî pir cihû ew neman. Çimkî zû derketin, cihû zû derketin. Lale begê rûnijî hinkî malê wan, ewa wan jî li denî qapî da li jêrê bû ewa ew cihê ku tê îtaet dikirin. Feqet zariyê fila, zariyê fila gerçî însanetiya wan dixwestin ku însanetiyê bikin ya îşê wan jî sedqane bû. Bi cîranê xwe şîvkî çek re dixwest bire. Hinkî ew hebûn digotin wî nanê ayrîkî. Yanî ne ku însanetî dikirî. Însanetî wan pir bû. Wellahî me tu xirabî ji wan nedîtiye. Îbrahîmê Aqo me ewî nedît, me Ahmed dît. Îbrahîm jêr digotin qulaqsiz. Navê pîreka wî Binevşê bû. Ku hat kuştin, em nebêjin kî kuşt, em deb wana nekevin. Ku hat kuştin, qasî emelê her kesî rehma Xwedê li wan be, emelê wan. Piştî ku hat kuştin, Ahmed birazî bû ewî anî Binevşê mar kir. Mar kir, li Yasîn cihê bûn. Piştî ku Ahmed jî hat kuştin, Binevşê ma bî. Ma di Yasîn cihê de mala xwe Gundê xwe firot, lê xist ew çû hêla Wêranşarê. Ji xwe li wira cî kirî, Binevş li wira bû. Zariyê Êzîdiya jî pir li gund neman, li gund neman. Ya Sinciyê de jî kes nema. Pirrê wan çûn Almanya, wanê ku me nas dikirin. Aneka malkî di do, mesela ku mane, mesela mala Mehmedê Dewrêş ku dibêjin, Îbrahîm Kulavî bûye, dostê min e. Em diçûn dihatin. Ez te dibêjim li Koşkê di zemanê ku Necat Cemîloglî belediye başkanî bû. Ew ê çaxê ew jî bi xwe di koşkê de bûn. Min li wê derê me birinc ajot û birinca mala Cemîl Paşa Ahmed Beg elba Necat Cemîloglî jî bû. Kî ka Menduh Beg bavê wan bû li wê derê. Ka merivê hevdû bûn ew jî. A elba wan bûm. Lê ya zariyê Êzîdiya li wê derê Dermo bû, Dewrêş bû, Temo bû, wana birê hevdû bûn. Em li binê darê pêşiya mal dara wana tuyê bû. Em li binê wê darê rûniştin. Ji min re palîs dayî anî. Yanî misilmantî, êzîdîtî li ortalixê tune bû. Her kes xwe ser cihê xwe. Wê palasa xwe raxistana, mînder banyana, balîf banyana, Seydayê Mele Evdletîf rehmetullah aleyhî melê Şemamiyê bû. Dihat wê derê digot kuro vana xwe ji te hez dikin. Got wele navêjim wan tu carê wan ew nakin. Wê ji me re çay çêkirana, wê banya bihatana. We yanî weke xwişk û bira fikra ayrî me ji hev hez dikir. Gerçekten xatirê wan hebû. Heta ev gundê wan radiketim ez çend şeva li cem mala Mehemedê Dewrêş ku me jêr digot ez li cem mala wan radiketim gedê wî Îbrahîm e gedê wî dinê jî aneka li Almanya ne. Sêvê qîza Gênco bû, bexçe şey Yasîncî bûn, li ba pîreka Dermo bû. Pîreka Dermo, Dermo, Temo, Dewrêş birê hevdû bûn, li koşkê bûn. Yanî gerçekten jî merivinê hurmetkar bûn, saygîlî bûn. Yanî ez bibêjim tabî em wê çaxê erê zarû bûn, xatirê me pir zanibûn. Hinek hineka jî diya min dahî bi xwe nêrdeyî giriya. Hat ser me direbê, van zariyê wan li pêre me hatibûn pîjika, qey hevdû dibînin. Dibê tê herî ku? Dibê ez ê herim ba Emerê lawê xwe. Dişe pîrek in. Yê dibê Emer kî te dibê kurê min e. Û dibê xwe min qurbana wî kin sêvê ku dibêje dibê dibê em jê ne û dibê em hinga jê razî ne em daha nadin wê. Yanî eqwa samîmiyet hebû. Îca ku gotin êzîdî ne Li wir de nêrdeyî se diya min digiriya digot min wî bin herin. Digot navê êzdiya de hat min got dayê wela ji min zer çêtir. Me Hecî Evdilhadî dî dengbêjê Diyarbekir de Hecî Evdilhadî daha extiyar bû, gencîtiya wî yanî dengbêjekî pir mezin bû. Deng dabû. Ya vê dayê ku çû Hecî bû Hecî Evdilhadî, dayê Mela Ehmed bû ku torinê wî Hecî Mela Ereb bû ku camiyê ha ew Hecî Evdilhadî birîncî bû. Ha ew birîncî bû. Li pê wî em ê yanî ê Diyarbekir ez dibêjim ha. Ê Diyarbekir Hesenê Gozê ku ji gortin esas koka wî Mûşî bû. Digotin Hesenê Omerî, Hesenê Pîrê, Hesenê Gozê. Ji ber ku navê xweşiya yê Gozê û li ba xweşiya mezin bû, ya jê digotin Hesenê Gozî. Îkincî ew bû. Evanê ku ana rehmet kirine ku em bêjin. A em ê bêjin îca ûçinciyê wan Keremê Batmanî, ew jî kokayê Mûşû bû. Keremê Batmanî gerçekten jî yanî dengbêj bû. Ew jî Mehmed Selîmê Recebî. Em dengê vana gişa li ba min hene. Mehmed Selîmê Recebî evana hanê ê ku girtine. Hesenê Gozî jî me bi dev girtine. Yanî Kerem jî bi dev girtine. Mehmed Selîm jî eynî ha keza. Teyîbê Qurtalanî bi xwe jî Teyîbê Qurtalanî ew jî dengbêjekî yanî ew bû. Wê dawiyê qirika wî ku xera bû hat Diyarbekir mala dengbêje hat cem dîsa bû mêvanê min jî dahî. Ez nizanim nexweş bû rehmet kiribe nekiribe Xwedê selametiyê bidê rehma Xwedê li wan gişa be jî. Îca li gunda digeriya. Yanî wî axalera keyalera wî dibixwe ser xwe. Mesela Omeran bêjin Reşît Efendî, şey Bikrî Efendî ew wî dibir. Ez ser bêjim anî Qeredê bû Qedrî Efendî bû. Anî van gundê wan were ku dibirin diçûn axaler bûn. Êvarê mêvanê wan dihatin îca diçûn li oda Milet digot îro dengbêj hatiye. Xatirê dengbêja hebû. Gerçekten enî her kes radibe dibê na xatirê dengbêja wê çaxê ku li ba axalara û ba beglara herkî dengbêjê wan ayrî bûn. Dengbêjê wan hebûn. Her ba mesela dengbêjê Mehrem Begê hebû, ê Sadiq Begê hebû, ê mala Mahmûd Kepoglî, ê bavê Miheme hebû. Yanî vana digotin dengbêjê wan hebûn. Dengbêj wê çaxê ew ê wan hebûn. Ha gerçek ew tije bê. Îro Televizyon derketiye, teyîb derketine, sem radyo derketine. Yanî artıq pir ew nine ha. Berê wexta hîna teyîb derneketibûn dengbêj ditirsiyan. Digot kî ew îbrelî hebûn ya gurindîk hebûn pîlîpîs hebûn. Îbrê wan digeriya. Digot ew deng wê dengê me xerab bike. Newîrûn bigotana. Mesela li Îrîwanê kilam digotin, Îsa Berwarî digot, ez te re bêjim Kawis Axa digot, Girabêtê Xaço digot, vana hanê. Yanî ji xwe re peyê ewa de digotin, radyoya de digotin. Ama ê dawiyê derketin hinkî ew hebûn ditirsiyan. Digot ya îbret gere ew e. Merivekî kilam gotibû, demek ava cemidî xwaribû. Qey teyîb danîbûn, ava cemidî wexta însan dixwe hinkî dengê wî de, qey dengî wî ketibû, ava cemidî qirrika wî dengî ketibû ya. Gotin ku wela Nûrî Efendî kilam gotiye, efendim dengî wî teyîbê kişandiye. Milet ji wî ditirsiya. Bîzzat ji min re hatiye gotin. Newîr min got na na ew nabe. Pîzza wî got la me nizanbû ew ha bûye. Ew îbre ku digeriya. Ê wexta me teyîbê dibêje îbre digeriya. A digot bêje zimanî deretî ew ji me digire vê kilamê ban digija batê dengê me xerab. Pirra yanî wexta ku teyîb nû derketin zariyê dengbêja bi vî hawî bûn ji me hatiye gotin. Ê ku malê wan hinkî madî durêmê wan yanî hebû. Mesela em bêjin cem mala em bêjin ku Îhsan Axa, min got lawê Ûsif Axa bû. Dibay Îhsan Axa karibû biçe da tê bîra min du heb dar ew li ser xanî çikandibûn. Têl avêt du heb fîncanî avêtin serê têla digiyan di hevdu. Ew ê têlê dianî bi anotê ve girê da anot û qatot weke mesela me ça berê teyîb dianî çar pîl û me dikir heşt pîl. Ewan jî eynî bi wê hawê anot û qatot bêde û radyo vedikirin. Pêşiya wî lambalî bû. Ewî vekir, em li oda wan çû me godarî dikir. Me digot wela radyoya falanke dibêje. Îca êvara havîna derdixistin ser xanî, îca deng li gund bela dibû. Deng bela dibû. Êvara ku saet dibû hemen heft dest pê dikir. Heta neh neh û nîva kilamê kurmancî digotin. Miletê jî ji xwe re lê dixist. Îca cana jê dengbêj gere haya wan ji wan hebe. Wexta kilama dibêjin yanî ew ji xwe re nabêjin ji memleket re dibêjin. Ji memleketê weke ku padîşah mesela salê carekê xûn jê berdidan goglî saet hebû derdiket digot paşa damar ne damara te ye digot damara memleket e. A ev dengbêj jî ne ji xwe re dibêje ji memleket re dibêje her kes wî godarî dike. Yanî temîna min ev e dengbêj wexta kilam bê re pir dîqat dibêje. Di nav de hem xatirê Ermeniya zanibe, xatirê Yezîdiya zanibe. Were wezêm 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 Le dayê korê nemayê Sîamedê Silîbî wezêm Xweyê tîr û kevanê zîvî wezêm Le sêwiyê destê ap û amojnê wezêm Le çok û qidûmê min e mane ji ber zilma ap û amojnê wez bi bezêm Axwî de aylê aylê bi min aylê. Wê xecê ye le xwişka hevbira 12 pismamê çê ye xwezgîniyê xecê hatin rûniştin li mala bavê xecê ye le birayê xecê xecê nedanê ye Xecê rabû Sîamed ra kir kar û barê rebandinê ye le berê xwe da serê çiyayê Sîpanê xelatê ye Axwî de aylê aylê bi min aylê. Way.